شەو باش گەلی گوهداران گەلی خوشک و برا دو هەv عاشق و مەعشوق هەبوون دو هەv ئەڤیندارێ هەبوون کەچ و کوڕێک ji hevdû pir hest kirin feqet bavê keçikê netxwest ku keça xwe bide vî camêrî got ez ê hinek şertê giran deyn me ber ku nikaribe wan şerta bicîk bîne ji bo ez qîza xwe nedim çawa gotinê bav û bapîra dibêjin gotinê pêşiya divê bû dîzika behlûl li ser vê ku divê bû dîzika behlûl hikayeka delal û şeref bo bêjim guhdarên delal evî lawka pir ber bavê keçikê da got yara min e ez jê hes dikim baweriya te bi kê heye tu bidî xatirê wan tu me neşkênî destê min û keça xwe ji hev neqetîne û keça xwe bide min bavê got nadim got malê dunyayê minîne feqet ez ê 10 sala ji te re şivaniyê bikim xulamiyê bikim ji bo xatirê keça te ku ez jê hes dikim û ez serê evîndarim rehê min ji me bistîn û na nebêje mêrik nihêrî na lawik terka wê nake got baş e ez ê şertekî mezin bavên berê ku nikaribe pêk bîne ez ê jê xelas bim ew ê jî xelas be birayê ezîz meha dozdayê ber gund gol e bavê keçikê ji xwe tiragot got îşev tê kev nava çem heta serê sivê tavê da bû dehê nîvro ji nava avê dernekeve ez ê werim te bibînim ku tu nav avê da bûyî ez ê keça xwe bidim te feqet şertê min te re hene ne te agir bînî baxu agir bikî ne yek ji te re agir bîne tîna agir bide te ku tu karivî xwe pê germ bikî soza hev dane hev malûm e evîndarî şermê dibe heyayê dibe edebê dibe evîndarî merû dibe mirinê merû dibe zîndanê merû gorî serê yara xwe dike lawikê got şevek çi ye tu çend şeva bêjî ez ê nav avê de bînim pepûko ma qeşa dikeve erdê di ceme de got bila ev ya tena cilê xwe çûkete nava avê tê ama dilerize sare dorayê tev qeşa gir ceme gir saet daha da mêrik hat ev ya dar pêra û de ceme de xuşkênan hat agir kirin jêra xuda berê germ bû devî li hevdû dikevin diranî şîqşîqa wî keçik hat ber geriya lê dinêre dilî pê dişewite feqet keçik zane ku hemla evîndariya viya çixase hemla eşqayî çixase çend kîlogram li serê aşiq e giraniya eşqa wî hîn bû mêrik jêra got ez bawer nakim telba xwe agir kirî got ya mal min nava çem de agir tê çawa bibî ez ê çawa agir bikim ma tatî ez cemet bû got na hin kaştera agir haniye ba te tînê daye te tu germ bûyî got esla kî agir bîne nava çem got ji dûr da jî agir magir tînê nedaye te got nexêr te qet çavê xwe îşev agir nedî got belê wele min li qûna çiyê qûnaxa rojekê midî şivana li wir agir kirbûm texmîn kir ku şivanin qûnaxa yewek bêje 5 saet ji min dûr e bi niga ho got ew tîna wî agirî daye te loma tu nemirî wele ez qîzê nadim got tê bidî got ez nadim got me ji şeriatê ba behlûlî dana behlûlê dîwane behlûlê dîn çûn balê her diya derdê xwe jêra gotin behlûl got ka ez ê firavînekê ji wera çêkim firavîna xwe bixwin ez ê paşikê hikmê nava da hikm bikim berê kûçik hebû kûçik di vir da kûçik hebû agir kir beroşî li jora banî li jora xanî ew keye kulek heye em dibêjin beroş daye ser kulekê 4 metre weya 3 metre agir dûrî beroşê û vî behlûl agir xweş dike 2 saet derbas bû bavê keçikê got behlûl îşê me heye ka nanê me de gotin navî baz agir dikim xwe diş razî 2 saetê dî jî çûbû 4 saet behlûl got em li vir man şixul û karê min heye nikarim bisekinim ka firavîne te bû ya heva ne me beroş daye ser kûçik û ez agir dikim ya got bera rastî jî tu dînî behlûl mal mîne xelqê digot behlûl dîne min digot na ya tu agir li vir dikî beroş li nava serê wî re 3 metre dûrî hevin ka ew ê çawa agir tînayê bidêkê û germ bibe got teres tevî xortî kir nava avê û nava avê de bû cemet
قناخا پێ ساعتا ئاگر دوورە چما ئەو بەروی ئاگری گەرم دەبێ نامرێ چما ئێمە 2 مترە 3 مترە دوورە شیوام ناپژە کەچکێ بدێک هێلا بەهل و ڕابوو کەچک ژێستان بە عرف و عادەت و دعوتایی خۆرتی کرن عاقبەت سەرێ ئەڤیندارە هەمیە بە بخاترێوە